lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Şevbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Belê, ji bernameya hinek henek sirav û rêz ji bo we. Em vê hefteyê dîsa bi mijarê cuda li pêşberî we ne. Wek hûn dibînin me em amade ne ji bo destpêkê. Perî bisekine, bisekine. Em ê dest pê bikin ew. Belê, skêça me yê yekemîn dersa zindî ye. Di dema pandemiyê de ev mijar gelek derket pêş û me jî xwest em vê skêçê çêbikin, skêçek vî rengî çêbikin. Belê hûn û dersa zindî dema we xweş ha ha ha. Hadê bi xatirê we, were were ciyê xwe. Merheba hevalno, dema we xweş be. Merheba mamosta, çawa li baş e? Dema xweş be. Hevalno, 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 hevalno! Ew, ez baş im, spas lê dengê hinekî ecêb tê. Neyse. Em dest bi dersa xwe bikin lê ji kerema xwe bila her kes dîmena xwe veke. Ev dîmen çawa vedibe? Wek her gav. Mamosta! He. Deng tê? Erê tê. Û ez dixuyênim? Na. Mamosta tu min dibînî? Mamosta! Hevalno? Hela hela. Hevalno we xêr e? Ne civîna dê û bavan e? Ole vebû. Da fasulye nexşiya. Heh. Mamosta! Heh. He merheba ji te re. Merheba xêr e ne civîna dê û bavan e? Mamoste biborêne welayê bişare min çiwa ber berxa êdî min got bila dersa wî vara derbas nebe ez şûna wî hatim. Te baş kir, te baş kir. Lê te? Ew cihê Gulîstan de kî ye? Mamosta! He. Tu çawa nî? Ez baş im, sipas ew çi ye destê te de? Çiqa xweşik xuya dikî. Wela viya fasoliye ji bo ku ez reheti bihêjmêrim maniye. Ew wela min şev de jî xistiye avê. Ka Gulîstan? Gulîstan çi av ez şûna wê de hatim bila du cêr av bîne bes e. Wellahî ez zêde tişt jê naxwazim. Bila bîne soz bira were dersa xwe. Temam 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 temam. Çeto merheba ji te re. Merheba mamoste. Profîla te çiqas xweşik e. Tu dizanî ez ji ewran pir hez dikim. He mamoste ev hewrên rastî ne. Çawa ye rastî? Tu çî peza? Na na li malê şebeke ne dikişand, telefon ne dikişand. Ez ji ber wî ez hatim aminare ji camiyê Xwedê jê jê razî be Amela Îsa jî alîkariya min kir. Mamoste merheba mamoste. Wellahî wellahî ez pir kêfxweş im ez hatim ketim dersa we ez ez pir qîmetê didim perwerdê. Perwerde pir girîng e. Hezretî Elî radiyallahu anh çi gotiye? Çi gotiye? He? Çi gotiye? Gotiye, yê ku herfekî nîşanê min bide, ez ê 40 sal bibim xulamê wî. Maşallah. Mela Îsa. Ah, kerem, ah, Hecî Nadir, tu li wê derê çi digerî? Merheba ji te re êvarê tu ji bîr nekê. Erê, erê. Were şîvê me serûpê çêkirine. Wey ser çavê me, Hecî Nadir. Ha! Yaw te ji me gotibû min leşkeriyê xwendin û nivîsandinê ez hîn bûme. Ev xêr e tu li vê derê çi digerî? Nalo te dît bişare min çûa ber berxa, êdî min got bila dersa îvana neçe ez şûna wê ez hatim. Neke, bila gete ji dersê xwe nemîne, perwerde pir girîng e Hecî. Bê carek şûnde neke êdî. Na na, hema heta çend rojê dî ji xwe em ê şivanekî bigirin û ji xwe bibe were tevlî dersê xwe bibe. Hevalno, hevalno ev der nê ne cihê sohbetê ye. Ji kerema xwe, haydê em dest pê kin, tamam? Mamoste ez lêborînê dixwazim ji we re qewat me, perwerde pir girîng e. Spas, spas, spas. Tamam, em dest pê kin. Ê beriya dersê dibê ez ji nav we yekê hilbijêrim. Ji bo ku wexta ku înterneta min qut bû ew ê dersê berdewam bike. Temam? Mamoste ez, ez, mamoste ez, ez. Me, me. Fadno, temam bila her kes bêdeng bin, temam. Bila kalê bişar be. Temam? Ê de bila. Ey gelek spas mamoste anha ez bûme çi? Tu ku eza eza wisa bifikire. Mamoste muxtar e tu jî eza yî. He, aniha min baş fehm kir. Tamam. Belê. Şevîn. Şevîn. Mamoste bersiv didim we. Şevîn dengê min tê? Mamosta. He. Ka bêle bira xewa şêrê ranebe ji xwe razî gu nehêle ew. Temam temam ew jî qebûl haydi em dest pê kin. Dadê. Belê hevalno. Niha ez ji we re problemekî bêjim hûn ê jî bersiva min bidin temam? Deh çêlekên Hecî Ehmed hene. Hey maşallah ji Xwedê re deh çêlek. Erê Xwedê kî ew tovê wa kîjan e sîmetrî ne an monotof in? Çi ferq dike? Bibore mamoste te got çêlek wilo ez ketime kelecanê de bibore kerem ke. Mesele ne ew e ji kerema xwe. Temam ez berdewam dikim. Deh çêlekên Hecî Ehmed hene. Rojekî gur dikeve nav çêlekan. Sê heban dixwe çend heb dimîne? Ka bise te got deh çêlek ne? Erê. Heft mîne mamoste. Her bijî Çeto eferin belê heft mîne. Wellehî rast dibêje. Ava heft heft fasolî ji destê gurê xar xelas bû. Weyla weyla. Temam hevalno ez derbasî pirsa duduyan dibim. Wellehî mamoste yek tenê jî ji wa çêleka nafiltê. Ew gurê har were derdê wî min kişandiya. Ew bikeve nav çêlek û 15 û yekî sax berdê. Na na yek jî namê. Ya mesele ne ev e ji kerema xwe em berdewam bikin. Temam. Pirsa dudo. Erê wisa. Di bêrika berfîn de 9000 heye. Rojekê diçe dikanê. Dikana kê? Ya çi ferq dike? Çawa çi ferq dike mamoste Xwedê jê razî. Bila neçe dikana Cebo. Çima? Dikana Cebo her tişt buha ye. Bila here dikana İsmeto. İsmeto hem erzan difiroşe. Hem qedrê müşteriyan digire û hem jî deyn dide welleh. Temam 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 bila ji bo xatirê de here dikana İsmet. Mala tamam. Ez dest pê dikim. 9000 berfîn heye. Diçe dikana İsmet. 2000 gofret, 3000 jî dondurme distîne. Çend hezar dimîne? Mamoste bersiv dide. 4000 mîne mamoste 4000. Kuro bise em jî vê derê em jî tiştekî dikin la bisekine. Wellahî li gorî min yek quruş pere di bêrîka berfînê de neman mamoste can. Hemî çû. Çawa çû çawa nema? Wellahî neman. Yaw ew İsmet o ez wî baş nas dikim. Yaw insanekî ku xelkê dixapîne. Yek newerê bi xeletî herê bikeve dikana wî de. Dema ku diçê tişta ku jê re ne lazim jî pê didê kirî. Mînak ez bêjim mamoste ez were çûm min got İsmet ka tenekek rûn bide min. Ez hatime malê ez çi bibînim? Çi? Min meyza ku wê 25 metre doxînê xistiye nava torbê min de. Hecî Nadir. Ha? Ê welleh ez çûm dikana İsmeto. Min got rûn bide min. Ê mêrkê rûn da min doxîn neda min. Bize telefona min lê bike. Neheqiya İsmeto neke Hecî Nadir. Alo. Zemzema. Tu çawa nî? Ji ba nîrê we gihişt destê we. He? E e. Nûşî can be tu dera we pê neêşe înşallah. Erê. Xwişka Gulîstan. Ha. Ê Xwedê ji te razî em dersê de ne qedexe ye wê telefonê bigire. Çawa qedexe ye? Ka mamoste bipirse Hecî Nadir. Mamoste, mamoste, mamoste. Ha interneta mamoste qut bû. Aha Xwedê mamoste ji xetê derket çû. Hecî Nadir mamoste derket çû gerek e tu dersê berdewam bikî de. De berdewam bike de. Kuro çeto. Ha. Mala İsa nayê wile. Erê erê avay fire. Ka ji kerema. Hecî Nadir. Hecî Nadir ez vê derê me em ser mînarê ne tu çawa rî başî bavê min. Wellahî sax bê Seyda Xwedê ji te razî bê. Seyda ew kêra te bi te re ye kêr. Lê ku çawa ji xwe kêr sunnet e meriv ba xwe bibîne. Ka bila xêra dê û bavê te bê ayetekî li ser wî gurê har bixwîne devî wî girê bide deqene careke dî nekeve nav ti çêlek mêlekê xelkê de. Ew xêr e kîjan gur? Xwedê ji te razî ew gurê har heye ji sibeha Xwedê ve ketiye nav çêlekê mamoste rebenê de ne paz ne dewar ne çêlek jê re nehiştine. Hela hela. Hecî Nadir. Wellahî billahî ez werim ez ê niviştekî wisa bikim helê. Wela ew gur ne tenê niha heya dawiya emrê xwe nikare devê xwe veke. Tu qet meraqa neke. Lê Hecî Nadir. Ez ê niha biçim karê min heye. Ev çend roj e tu nayê mizgeftê. Ka vê êvarê teqez were ha. Ser serê xwe Seyda ser çavê xwe ez ê werim. Kuro çeto! Hadi xatirê we. Here. Çeto! Ha. Kuro serê wê minarê were xwe re la were ders qediya. Were ders qediya. Were were qerar dinekeve were. Tamam tamam ez xwe viya dersa dawî bû. Were. Şevî. Wa şevî. Çi razê razê ders tune razê ji xwe razê. Hew ekrana xwe jî bigire ha. Ev çi ye? Ka ji xwe xwarina xwe çêkir. Mamoste bersiv didim qe Mamoste ha kes nehatiye min ji xewnek didît serê Hecî Nadir bûbû fasûlê çêl dondurme dixwarin doxîn çûbû nav berpez. Êdî êdî tiyê wan bişkînî. Belê niha ji bo skêça Xalê Şêro em li vir in. Em ê dest pê bikin Xalê Şêro bi dereweke nû wê li hemberî we be. Navê derewê wî derewa Qulp Sitî. Erê Qulp Sitî. Xalê Şêro ji ber ku qulpê ye înca derewek li ser qulpê wê werê. Ji xwe di hemû axaftinê xwe de tîne ez zanim belkî hin kes acisî dibê dibê çi ewqas gelek cara dibê qulpiya got ne çima divê qulp çima navê pasûlê. Ê heyna qulp komîk e ne wer. Neyse ez zêde dirêj nekim skêçî piçek dirêj e hûn û derewa qulp sitî. Ê xêr e te ewqas pirtûk danayî ber xwe. Ya piştî nîro ezmûna me heye divê hinek ez bixebitim. Ha, aferim ji te re. Bixebite, bixebite. Tabii ki. Tamam. Merheba ey xeyril beşer, merheba ey mahlukat, merheba ey benî adem, merheba ey Yaşoyê Qafrût Îboyê Qoztilqurt. Merheba ji we. Merheba ey mirovê maqûl. Gur wer destê wî maç ke wer. Merheba ey çîve çîve şivîkan, ey hîra hîra hespan. Na na zira zira keran. Ya tu çi însanî ez nizanim ya. Destê mirov jî maçê nake ha hema hatiye. Ka carek dî maçê ke. Walla bîlle ya. Ya tu nizanî mîna merov û însana pensê yekî bidî ya. Her bide Î bo ji mir çayê bîne. Hurne Ya hema ez tên vê derê wê moralê min xerab. Ev kî ye? Ya xalê Şêro ye dîroka zindî ye. Yanî dîrok nas. Erê erê. Dîrokê hemiya zane şerê cîhanê ya yekemîn zane ya dizane ê Urartuyan dizane. Yanî profesor. Erê erê profesor e. Xalo merheba. Merheba merheba xwarzê. Ya piştî îro ezmûna me heye. Lê hin tişt heye ez fêm nakim. Xêra xwe dikarî hinekî behs bikî ji min re. Di dîrokê de yanî piranî şerê cîhanê ya yekemîn yan qet nakeve hişê min. Ha, merheba ji te tu tam hatî ciyê xwe tu niha bisekine. Tiyê vê ezmûnê heye ya biçirînê heye. Tu li xalê xwe guhdar bike. Guhdar bike. Erê sa sala qeş bîra min naçê Ez li Diyarbekir im, orta zivistanê ye, zanî? Lê berf tune ye li erdê. Ya bi carekê ez mîna we ciwan im ji xwe re digerim. Ew meydana Şêx Seîd wan heye ez li wê derê digerim. Ya min carekê de nihêrî nifûsa Diyarbekir zêde bû. Ya eybî we weka qula moriyan a bû. Hella hella. Înca tiştekî ecêb li ser kincê hin mirovan berf hene, Hin simbêlê hin kesa cemed girtine. Ya min got Subhanellah. Ya berf tine ana ev çi îş e? Ez piçek fikirîm fikirîm min he min tê derxist. Min got wele hebe tune be ev wana serhedî ne. Zanî ez çûm hema pêşiya yekî biriya min got xwarzê çawa serê xwe bilind kir li min nas kir. Min nas kir got xalê Şêro min got çi îşê we heye li vê derê min got Hûn hatine çi? Got xalê Şêro got şer dest pê kiriye şerê cîhanê zanî. Got Ûrisan got êrişî welatê me kiriye û me jî hema êl û eşîr zar û zêj got em hemû kom bûne û reviyane. Zanî ez pir hêrs bûm. Ez pir hêrs bûm min got anha gazî Serhat Beg. Zanî. Serhat Beg kî ye? Serhat Beg serokê Serhediyan e. Welhasil deqek. Pênc deqe şûda min dî Serhed Beg hat. Ha serê wî ber wî daye, fedî dikê, tu zanî, şerm dikê. Şerm dikê, min hêrî wa ber xwe dikevê, qe min hê kêfa wî xera nekir. Piço, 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 piço. Min kêfa wî xera nekir. Min got wa ji xwe ber xwe ketiye. Min got Serhed Beg, min got ev çi mesele ye? Got wela Ûris êrîş kiriye. Min got ke li kuê derê ye? Got li Geliyê Betlîsê ye. Min got ê ez ji bo çi me? Min got çima te xeber ji min re neşandiye? Got wela xalê Şêro got hema çi divê em gazî te dikin. Zanî? Got mirîşk winda divê em gazî te dikin, cinawir derkeve em gazî te dikin, ez ji te re bêjim wekî din çêleka me li çolê dimîne em gazî te dikin min fedî kiriye. Min got min nexwestiye te rehesiz bikim. Ya min got Tu ji bo tiştê beredayî dikarî gazî min bikî, ne wer Serhed be. Min got. Yeka din jî min got ez 24 saet di xizmeta gelê xwe de me min got ji bo şerê wiha dibe ez li wê derê bim. Min got niha zû zû min got hemî serhediya ko bike min got yan anê li kuçe Omerê de hemî winda bibin. Wela di nava deh deqeyê de min hêrî wa hemî serhedî kom bûn li ew ka ew meydana Şêx Seîd heye li hemberî min we eskera saf girtine. Erê min axaftinek kir min serî de got min got amade bin rehet amade bin. Min got rawestin amade bin. Rawestin amade bin. Tu bawer bike cemidîn wek heykel ha. Yanê tu kêrê li yekî bixî Ew qas dope xwîn jê. Nebê. Min axaftinek tûj kir. Min got gelê Serhediyan, min got îro roja cengê ye, îro roja berxwedanê ye, min got îro roja yekîtiyê ye, min got îro roja şeref û namûsê ye. Niha min wisa negot. Wan jî wisa çepika xistin, gotin bijî xalê Şêro, bijî welat û hala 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 hala. Saetek min hêrî dîsa Devê xwe kir gohê min. Got xalê Şêro got temam em êrîş bikin. Got lê ka got ne çeka me heye, ne gulê me hene, ne topa me heye, em ê çawa êrîşî wan bikin? Ez vegeriyam wan. Min got gelê Serhediyan çeka Kurda ya mîllî kîjan e? Kîjan e? Min hêrî hemî devê min hêrî. Min got neyse fêm nekirin. Min got ez ê pirsê piçek siviktir bikim. Min got gelê Serhediyan gava yek mirîşka ku we dizê hûn çi dikin? Got em serê wî dişkênin. Min got hûn çi dişkênin? Got em bi çiwaya dişkênin, tevra dişkînin, bêra dişkînin. Hema çi bikeve dest. Min got çeka me ya mîlî jî ew e. Ço ye, tevr e, bêr e min got. Min got bigirin em diçin şer. Û bûye çûn bi Ûrûsa re şer bikin. Erê erê. Werhasil were qebûl kirin. Gotin bijî xalê Şêro min wan da pêşa. Em diçin lê ez bi kelecan im, ez dixwazim demek zûtir bigêm wê derê. Ez dixwazim. Ez nikarim ciyê xwe de yaw ez diçim ez pişt xwe dirhêrim Serhedî nikarim bimeşim. Ez vegeriyam min got kuro law hûn çiyayî ne çiyayî mirov wiha dimeşin. Min hêrî nabê. Wiha nabê. Min ez ez min got ez bê fikirim em demeke zû biçin wê derê. Pişt re hat hişê min. Min got zû ji min re mancilîqekê çêkin. Manciliq çi ye? Manciliq ew darekî di guliyê wî hene wiha. Tamam. Mirov wisa lastîkekê li navê dixê, kevra dikêkê kaş dikê wiha berdidê. Wek çeqa lastîkê. Ha mezinê wî bifikire, mezinê wî. Werhasil ji min re anîn wele ez serhediya dikim navê kaş dikim nîşanê digirim û davêjim geliyê Bedlîsê. Yek, du, do, sisê tu bawer bike hevû 3000 kes hat. Min hemî şand, min got yê dorê wer min çawa wiha li xwe ne. Min hêrî kes nemaye ez tenê mame. Ez ê çi bikim gere ez demek zû biçim wê derê yanî hemû têk biçin. Zan. Werhasil min got ez çawa bikim wela min newayekê xwe kir nava devê mancirîqê min kaş kir kaş kir û berda. Min berda ez çûm kê derê hûn zanin? Min hêrî ez serê çiyayê gilî daxê me. Ew wela serê çiyayê xwe bû. Ew. Yaw de înca berf e, zivistan e, sermak e, ez bi tena kiras im. De ez eytînim ez pênc deqê din ji wê derê bimînim ez ê rih bidim ha. Ez ê rih bidim lê hişê min ser serhedî ye. Wisa deqek di deqe ez fikirîm min hêrî mêjiyê min naxebitî. Nebî cemed girtiye. Ez çi bikim em min dî wan şikeftek li wê derê wela min hinek darik morik ji xwe re kom kir ez çûm wê derê agir pê xist min got ez hinekî xwe germ bikim bila Mêjiyê min bixebitiye. Ka ez çareyekê bibînim ger ez xwe bigirîm geliyê Betlîsê. Çawa xwe bixwe çawa te. Welhasil erê ez dixwim navberê de. Gava ez qala mesele dikim ji bîr dikim. Ya min ewela min agirê xwe pê xist min xwinekî germ kir ya min dîna ku min dît wisa kevirekî gilover pisparine wî zinarekî. Min got hella hella min meraq kir. Min çû wisa qelat min nihêrî min ew kir tunelek heye. Tune. Erê. Tune. Heyro wela ez ê herim hela tunel ku da çi. Ez macera jî hez dikim. Ez çûm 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 ez ê pê çûm bawer bikî ya min hêrî tabeleke dijîtal derket hemberî min. Li ser dinivîse qulp stîl binî jî nivîsiye pasûr stîl. Hella hella. Ya ev çi îş e? Li ser tabelaya di dîjîtal dibe qulp stîl. Herî herî. Ya dîna min dît ez piçekî din çûm ez çi bibînim. Bînayê 2000 qat bilindahiya wan, erebe li hewa difirin. Hemî tişt dijîtal e. Asansorê wisa hene wisa wek caman e diçin. Nebe. Li qulpê. Herê herê. Werhasil ya ez ez matmayî herê herê li qulpê. Ez matmayî mam me heyra min got ev çi îş e min hêrî wa robot mobot hatin li dora min kom bûn. Zanî Hatin robot hatin min silavek da wan min got merheba ji we re min dî yekê hema bi destê min girt û hat piş min tevxist û min danê xwarê. Min got wey hî toxlê hî. Bisekine. Ez destê xwe dirêjê te dikim tu min davê xwarê. Hema wele min pê girt, min milê wî jê derxist û wî virvirand wî derxist. Min lê xist ya yê din a êrîşî min kir ez piyê wan digirim ez tif dikim wan dixwazim zingarî bibin. Teneke ne hemî zanî. Ya diçin hema milê wan der tevê dîsa lê dixin dîsa. Hebû nîv saetkê me wisa şer kir min hêrê ez serî nikarim wan re bikişînim. Xalê Şêro ew qas teknolojî pêş ketibû wî çaxê? Ya ketibû ketibû ez qala çi dikim ez jî matmayî mayî me ez nizanim. Wer hasil hema min dest û piyê xwe danî min got heyran hûn çi dikin hûn dikin. Wele min birim kirin hundirê qapsurekî. Qapsurê. Min kirin hundirê qapsurekî înca robot tên diçin yek jî hebik jî nobedar danîne ber min. Tên diçin hinek milê min digirin wiha bilind dikin. Yek wisa li li bejna min dinêrê, piyê min bilind dike, yek simbêlê min kaş dike, yek diranê min vedike, diranê min dijmêrê. Ev gotiye ya di dawar e binerim çend salî. Erê erê min û te nava hev xistin. Me wisa neyse divên ew ji xwe re matmayî mane divên ev çi maxluqat e. Werhasil yek li ber min nobedariyê digire. Min rojekê jê re got navê min. Min got navê te çi ye? Got navê min xe 1500 e. 1500. Xe 1500. Ew X nîbe xalê Şêro? Na, na ez jî zanim X e. Îngiliz jê re dibên X, em Kurd jî dibên xe. Min wergera wî kiriye. Wergera wî wellahî tu. Werhasil înca wisa yeka kubar e jî. Min rojekê jê re got xwişkê hele ji min re tu bardaxek av nayînî. Got wî got nebêje xwişkê devê te bişkê. Wey! Wisa got. Dil berdaye min. Got war min dinêrê wa çavî dibû wek qelba. Dil berde. Eh eh wek dil derdikevin çavî. Werhasil de îca ez jê re dibêjim çi dike. Ez jê re dibêjim here titûna Mûşê ji min re bîne çê titûna Mûşê. Wê demê. Erê erê ez dibêm here çaya qaçax bîne diçe başûr çaya qaçax ji min re tîne. Werhasil ya ez bêjim çi Min rojekê meraq kir, min got ana em di kîjan demê de ez pir meraq dikim. Got em di 3243 de ne. 3243. Min got wê di 3243 de wê qulp werê vê astê got ew ê werê vê astê. Min got wele nakevê serê min ez keniyam ji te. Got wele wisa ne got kevê serê te nakevê serê te tu zanî. Ê min got ez dikarim bigerim gelo ez jî ji qulpê me here ka binêrim kê der ciyê nas mas. Ez geriyam geriyam yo her der guheriyaye. Zanî ez hin ciya heme derdixim hin ciya dernaxim. Gotin em em tu dixwazî herî gundê xwe. Yaw ez çim gundê xwe ez çi bibînim. Kuro muzekek çêkirine. Muze ha. Heykelê min çêkirine. Yê we jî hebû ha. Ê me jî hebû. Ê we jî hebû. Eyn ya wisa xweş çêkiribû. Hîperrealîst bû ha. Erê erê tiştekî miezem çêkiribû. Ya ev bardaxê van çayê te erê ez tê de çay dixwim. Ew danîne wê derê qutiya min a cixarê li wê rê ye. Aha ev telefona min li wê derê hemî li mizê bû. Çante? Çentê min jî li wê derê. Werhasil min got ewele ez bawer bûm. Min got ez dixwazim gundê Nedera bibînim. Aliyê Nedera wan darê gûza pir in zanî. Min got ez herim min gûza ji xwe re kom. Yaw ez çûm ne gûz heye ne tiştek. Min got ka darê gûza got wele me hemî jê kirî. Min got nelet bê. Nelet bê we min got bi salan mirovan debara xwe van gûza dikir we çawa jê kir. Got ketin nav dest û piyê me. Werhasil ez hatim ez nikarim sebir bikim. Dere hişê min li ser ew kê ye? Serhediyan e. Min rojekê ji xe 1500 re min got min got ya ana şerê Ûrisa û yê Serhediyan çi bû? Got negihîştin hev. Min got çawa negihîştin hev? Got lê got wê gavê serokê Sovyetler a. Got kesekî bi navê Lenîn. Zanî? Got şoreşek dest pê kir û got leşker paş ve vekişand. Çawa wisa negot min Lenîn nas kir. De Lenîn hevalê min ê medresê ye me bi hev re xwend. Medresê xwende Lenîn? Herê herê me medrese dixwend inca lawikekî pir jîr bû. Medrese dixwend? Erê pir dixwend. Inca hin caran min jê re digot xwest nexwîne tiyê tiyê gêj bibî tiyê dîn bibî. Zanî inca kurikekî feqîr bû. Wê demê navê wî Nadir bû. Nadirê Hesen me jê re digot. Nadirê Hesen. Nadirê Hesen me jê re digot. Inca malbateke feqîr bû. Inca carna dihat me digot Me digot ka pirtûkê te digot lê nîne. Me digot ka kincê te digot lê nîne. Me digot ka xwarina xwe bîne em bixwe digot lê nîne. Zanî înca ji ber wê yekê me navê dabû lê nîne. Loma bû Lenîn. Înca demê çi paşê çûye li wê derê jî navê wî bûye Lenîn. Bûye Lenîn. Navê wî ji wê derê tê. Werhasil min got welehî min zanibû ew ê mirovek ji wî derkeve. Rojekê min hêrî wa dasa kapîtal xwend. Erê. Pişt re jî gava xatir ji min xwest jî digot Şêroyê proleter bi xatirê te. Çû. A wele min wê demê zanibû demekî bî çi ye bi serokê min. Werhasil min jê re got wele ez dixwazim ji vê derê herim ez ji vê derê aciz bûm. Zan. Û hema min got min dî xwe 1500 got ser çavê min. Em hatin wisa tunelê de em ji xwe re sohbet jî dikir, em ê pê meşiya min dî çîpek derxist kir awa pozê min awa çirand û kir navê. Pozê te neşewitî? Ya pozê min berê ji xwe şewitiye wê çend cara bişewitî. Min got ev çi ye? Got ev çîp e çîp. Got gava tu sê cara wiha destê xwe bidiyê, got tu sê cara destê xwe bidiyê tu ez têm. Ê min got wellehî hella hella. Ez derketim neyse min xatirê jê xwest digrîn ca. Digrî ez divêm negrî tiyê zingarî bigrî. Tereke ye. Werhasa ez hatim min hêrî ez derketim wê derê ew agirê min pê xist min hêriye ne hêna jê neçûye. Hê netefiye. Çima çend sal derbas bû? Ya 20 salê wê derê der rojê vê derê. Wê demê zû diçe zanî. Ez hatim wê derê Werhasil min got hela ez ê wiha bikim tê. Min sê cara destê xwe lê xist, min dî hat. Hat, niha dîsa telefon lê xist. Şaş fehm kir, got qey dîsa min gazê wî kiriye. Alo! Ha ha xe giyan. Herê herê. Ya bibore min ji te re min qala mesela xwe û te ji Yaşû û Îbo wan re û hemû xwendekar li vir heye. Min qal dikir ji bo wî min got destê xwe sê cara wiha dikim, tu bo wî yanê tiştekî muhîm tune ye. Tu hatî jî li mala min î. La hewl yaw hema tu jî hema yaw carekê hela bêje wele ez nikarim karê min heye ez nikarim. Eh de were safî bike. De were safî bike. Eh werhasil ez ê herim hatiye mala me. Înca ez hatim ez ji keftê derketim min got wele ez ê herim qulpê hele ez herim xalê halê wê bine. Ez hatim serê çiyayê Andokê min qulpa tenhêrî hê di halê xwe de min got wele ne 1500 sal 5000 sal jî derbas vê tiyê di vî hala de bî. Kuro xanî çêkirine hema bîna wiha pisparine hevdû û dan bilind kirine. Ne baxçeyek hiştine, ne hîşanayek hiştine, nav wî kaşî de ha. Ah, qulpa me jî incayê 2343 de werê wê astê. De wela ez bawer nakim ku em binêrin. Qusûrê nenêrin destê min ji we nabe xwarzê. Niha tu jî biçe bikeve azmûna xwe zanî. Evan agahiyên min da te bi hevalê xwe re jî parve bike. 100% hûn ê sed puan bistînin. Erê erê min pîşe girt teqez em ê sed bistînin. Tu bi ku ve diçî xalê şêrê? Ez diçim min nego xe giyan hatî xe 1500 li malê benda min e. Ez herim ka em ê şîvekê bi hev re bixwin ew ê dîsa here. Bi xatirê we qusûrê nenhêrin. Na mêvanê min heye na ji ber wê. Tu jî zêde nemîne here bike azmûna xwe. Te bi xatirê we. Ha serçava xalê şêro. Xalê xatirê. Va xalê şêro ji bo xwe mînak bigire tamam. Me têra xwe derew bihîst. Ez jî bigihim ezmûnê. Erê erê. Xatirê we. Ez serçava. Serçava. Kota pîvaz, kartol, Hevalo! Skêçê dest pê nekirî. Hele bisek ne ez pêşkeşiyê bikim wî. Eh belê bînerên hêja. Niha em wek hûn dibînin em li bazarekê ne, navê skêca me jî bazar e. Me îro dest bazariyê kirî ka em birêrin em ê em ê tişta xwe bifiroşin we dest me de bimînin nemînin em nizanin. Serê sibê gava em tên bazarê derdê me yekemîn ew e. Gelo wê dest me de bimîne nemîne. Bû ku maç xila dibe çi? Belê hûn û bazar de îca dest pê kin. Were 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 heva wî yek yek palot yek palot were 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 aha biya mango ye were were. Dolar bûye neh tele. Neh. Di tele di tele di tele di panot bû di panot were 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 zem hat zem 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 were nava qadê were nava qadê. Xweşka min tu li ku yî? Keçik. Gece ez sibê de li benda te me tu li ku yî? Gece ez serê pazarê me kanê ez te nabînim. Ez jî vay li serê pazarê. Kanê serê pazarê. Ez destê xwe dihejînim ka. Gece zû. Gece were em orta pazarê em te bibînin. Gece ka. Gece ma. Tu li ku yî ma tu li ku tu xwedê tu li ku yî sibê de ez halî saetê xwe serê. Hîvê ez xwedê ez xwe bikujim. Gece ma serê pazarê ew dere serê pazarê ew dere. Gece li gorî mala min serê pazarê ev dere. Xwedê em nizanim mala te heye yan nîne em nizanim. Hema tu peyva ji min re bike. Werin, werin, îro patron dîn bûye, werin, werin, werin. Were paşa me patron dîn bûye, erzan û belaş li vir danî. Îro heye siba tune, werin, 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 werin. Werin patron dîn û har bûye. Hêviya ez derdi tele werin werin werin. Derbazî be patronê we çima dîn bûye? Ya xwişka min ka ji te patron berdin. Ez çi bidim we? Îsot, bacan, karton û pîvaz. Dewcê wan berde çima dîn bûye? Qey xile derdê hebûne. Hûn çima nabin doxtor? Em em niviştekê çêkin. Wextê nivişteyê. Wî. Xwişka me, patron ez im. Yê dîn bûyî jî ez im, yê har bûyî jî ez im. Ji ber ku ha heta ku ne Xwedê Teala hêk halo bide kî wê dîn û har bibe. Ev çi hatiye bi vîya? Ev kurê te ye. Erê walla kurê min e lê xwezî ji xêra dev jê berde. Raze raze. Xwedê ji xewa wî tê xewa wî. Ji pêncê sibehê ve ez dikim û nakim nayê ser hemdê xwe. Babo. Ha. Erê çi karê te bi xewa min ketiye tu Xwedê? Kuro. tu çima bêedebî dikî hemberî bavê xwe? Erê bixebite, xebatê de bereket heye. Wî Erê, xwe hûn îş tune herkes bêkar e. Ya karê xwe bine, xaltiyê karê xwe bine. Te ji ber ka kerem kir ez ez bajanê min firingê min ji bo tirşikê halo yeke yeke heke ku hûn av bajanê jî çê bikin di roja wilo bikelênin bidine ber tavê zehf xweş e. Çi qas ye kîlo? Ê wela xwişka min 20 20 lîre ye. Firingî. Îsot? Îsot jî 30 TL ye. Hevalo, dolar bûye 10 TL ha. Aa dîsa zem hat bû tu par û tu nî tu par û tu nî tu par û tu nî. Heye. Were! Were! Keko ev kartol çi qas ye? Kartolê min yê xelatê ne xwişka min ne yê wa bajarê biyanî ne. Yanî tişt ema wa têr nabî hêk mêka ne hewce ye. Wellahî yekî bikerê deyne ber taştê Keko kîlo çi qas? Sê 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 telefon ama tê bînî. Sê ne biha ye. Na wellahî. Pîvaz jî sêyan e. Pîvaz jî sêyan e ji ber ku. Sê kîlo kartol milyonek. Sê kîlo kartol milyonek. Keçê dibê sê kîlo kartol milyonek. Sê kîlo pîvaz jî milyonek. Ê keko ew dibê sê kîlo kartol milyonek. Kîjan ew ê ha? Erê ê te ji me sisê. Ê te tew kîloyekê sisê. Ma tu şerm nakî. Eyb e eyb te porê xwe spî kiriye tu xwedê dibê emrê de Tiştê xwe biha difiroşî. E wele. De here herin kerem kir. Wela ez zanim çima sê kîlo bi telekî ye lê xwişka min tê sotin lê nayê gotin. A. Bêje bêje çi ye çi ye ê nayê gotin çi ye. Xwedê ez nikarim bêjim. De herin kerem kir herin herin hûn ê bibînin herin. Bira bikim bira bikim kuro here xwe xilas bike kuro here xwe xilas bike. Sê kîlo milyonek, sê kîlo milyonek. Sê kîlo kartol milyonek. Ey me tê ser çavê ser çavê. Were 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 were. Ez danî bira danî. Dake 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 dake. Kerem ke. Sê kîlo milyonek, sê kîlo milyonek, sê kîlo milyonek. Were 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 çîleka zêrîn tu felekî. Sê kîlo milyonek. Wer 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 dagre me tê, dagre me tê, dagre me tê, dagre me tê. Xwişkê were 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 sê kîlo milyonek. Ha hay maşallah. Herê Çi ye? li ber çi nivîsiye? Çi nivîsî? Bela şe bê bi pere nayê firotin malê dewletê ye. Erêkê keçê. Ewana ewana ev kartolê Ê wê de wê rojê li ser kamyonê li taxa me belaş kirin belaş belaş xelkê hevî elixa. Keçê ewe ji hatiye vê derê difiroşi. Weyla Xwedê qebûl. Keko. Betê dagre dagre çend kîlo betê. Ev li ser vêya gotiye nayê firotin belaş e tu çima difiroşî? Rast e ew ji xwe cî ku bê pere difirotin bi çi wira anî. Aşker. Ê te çima tu çima difiroşî? Ma ne şerm e? Betê min pere dayê pere. Ew ew kesê ku bela dike tune. Min gelek pere dayî ruşvet. Min gelek ruşvet dayî. Ma wisa anî. Hê neqediya. Min çar heft hemal girtin heta êvarê barê kamyonê kirin. Heh kamyon çi ye? Pere ye. Yanê mazot e. Nexliya wî jî bide ser. Ê me ez ê vira bê pere bifiroşim xwişkê. He mesrefa te pir e yanî. Belê mesrefa min eva eva mesref zehf jî ye. Xwedê ez ê giliyê te bikim. Xwedê ez ê giliyê wê bikim ha. Maşallah wele ha were telefona xwe bide tu kê re dixwazî gilî bike ha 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 bikere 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 şikayet bike bêje eve aha dike ha de bike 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 bike. Çima? E ma çim çima ha tu şikayet kî bike şikayeta kî ber dezga min deke pêşa dezga xwe hadi hadi sê kîlo milyonek sê kîlo milyonek wer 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 Xwedê Eşkera jî dibêje ha. Şerm ji navê şerm. Me jî got rûyê te paqij e tu efendî. Deme te qelebalixî neke qe pêşa pêşa dezga mubarek pêşa dezga mubarek. Birayê zabit hatiye. Ez a ez ê te bibêjim birayê zabit. Selama min jî bêje. Herê bisekine wî. Niha tu gilî bikî çi be. Hemî haya wan ji hev heye û muhîm e bavên hepsî ser de ji hev sûcdar derkevin. Xwedî wî yê bavê ji hepsî zindana hev û tu ez û tu her du di wir de birizin biçin heta dawiya emrê xwe. De bisekine ha. Mete ji kerema xwe pêşa dezga mubarek. Were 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 were. Hîvê ez te rexne dikim. Bila em bikevin zîndanê lê bele seknek me bila hebe. Em çav negrin ji bo hinê hin tiştan. Ez ê bibêjim. Birayê zabit, birayê zabit ka wer wer wer. Kerem ke xaltî. Birayê zabit ev ya tu dibînî ev bazarcî ev kartolên belaş yên dewletê aniye rûşvet jî daye vê derê difiroşe. Ê çi bûye? Tu şey nebûye? Na, maxbira min ra nan nexwe. Bila bixwe. Qey. Ma Ma ev jî nan nexwe. Malê heram e, malê xelkê ye, rizqê xelkê ye. Bi gora kê? Li gora kê ew jî pirsekî. Li gor pîvanên gerdûnî. Ew pîvana qey zikê me têr dike. Zarokê me nan û av ew jê re dibe. Hinekî bi devê xwe bigire, devê xwe bigire. Çi em ê em ê bixwin. Dibe ku niyeta wî baş be, ama me ne ku niyeta Niyet xirab e. Ew hem rûşvet dixwe, hem rûşvet dide, hem jî malê xelkê dixwe. Erê min xwe. Da min. He. Rûşvet da te. Erê ma qey em nexwe em ji birçîna bimirin xaltî. Keçi mêrik wa vekirî dibêje haya me ji hev heye te fam nekir. Dirêj nekir xaltî. Dek û dolabê wan te fam nekir dek û dolabê wan. Hînê dinya çiqa xirab e. Dîsa min te xilas kir ji hepsê ji zindanê min te wele saya min. Were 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 were. Ez ne li gor vê Were. Hela halê me. Hadi ya dev jî berde. Werin werin çîleka zêr du tele û nîv werin avokado du tele û nîv werin fêkiya ejder du tele û nîv masî du tele û nîv werin werin werin. Masî du tele. Erê du tele û nîv. Din din îro. Ha zem çêbû Ew çi zem. erzan e xêr e ve masî rastî ne Erê. Zexte ne ve çi ne. Na na eyn min çi ez bi xwe çûme min qesrê de kişandiye wisa zindî li ser mehsê min kişandiye. Masî qesrê. Ê wisa ne eyne. Ê baş e ka kîlo kîloyekî masî Ev çi ye? Ya fêkiya ejder e. We qet jiyana xwe de xwariye? Na min jî nexwariye tenê li sarayê heye. We viya xwariye? Avokado tenê saray qesrê heye. Wale min qet min navî bihîstibû televizyonê de. We viya bihîstiye viya. Ev çi ye? Min jî nedîtiye. Navê wî marûla ye. Ne marol, marûla, marûla. Tenê li qesrê heye. Ev ya çi ye hûn dizanin? Viya çîleka zêr e. Zêr. Erê. Çend eyar e? Eyar meyara wî tune ye, zêr e navê wî san dibînî wê zer dike. Du tele wî, du tele û nîva. Ê baş e bide. Ka ez ew ka zêrin çîleka zêrin dixwazim, masî dixwazim yê jî ew ejder, ejder, ejder. Ejder têra min wî dike. Erê ejder, erê ejderê me hebûn, ejder hebûn ka çi ye? Ez jî ava çi ye ava? Ew mango ye, mango. Ez jî mango dixwazim. Tamam, mango tu vana bigire. Dê dem ka torbê me. Ananas dixwazin, ananas. Ananas xwe. Baba wisa tê xwarin. Erê na na ew wisa nexwî ma mirov spî dike wisa dixwe. Ê ka bîne xwe bîne derenge em ê biçin. Ez erê kerem ke kerem ke. Ê bîne bîne. Çi bîne? Ê fêkiya bîne. Fêkiya bîne min torbê. Tamam ha ha. Erê Fêkî fêkî bîne. Boka bîne de me. Ya fêkî ez dibêm di telew nî ma fêkî zindî û aqasî dibin. Kal ku hene tenê min got qesrê hene. Wî min bi zorî destê xwe ez wêneyê wî difiroşim ji bo çi? Ji bo xizmetê. Ew anha hatin vê derê. Yê ku em bêjin rewşa wan aborî ne baş e. Hatin vir destvala ji bo ku neçin ez vana difiroşim. Wan distînin jî ha gelek jî distînin. Hûn dibin malê. We danî ser mehsê hînak. Em bêjin viya çi ye? Xwarin e. Fasulî. We da ber xwe. We ava lê mêze kir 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 pênc deqe şû da hûn têr in. Çawa na têr in? Hûn ê bigirin. Hûn jî dikirin. Wela xizmetekî baş. Goşt goşt. We goşt di tele û lî girtî. Ê baş e baş e hadi em bisin kanê em ê Ez ez îro ji te re kebaba çê. Ji kerema xwe re çêkiriye çêkiriye hewce nake çêkir. Erê hazir e. Tamam. Ê çi qasiye çi qasiye. Bi Xwedê ez digirim. Na na. Hîvê. Xwedê. Xwedê. Ay peşte. Ka hela em bihesibînin çi qasin. Yek, du, sê, çar, çar, pênc. Wê de hene. Na na tine tine gel. Pênc, heft, dikê, deh, dozdeh û nîv. Av ya jî av ya jî bigre. Ananas jî bigre bê par. 15 dûst. A pîvaz jî bira Ber goşte ew ew jî bira ji ber. Ez perê wî nadim. Hûn dixwazin we viya yek stand te bixwî ew ê te binêrê cidî. Ya jî bila diyariya te be. Erê kebab jî denin ortê. Tamam bila ew jî diyariya min be. Hevalo, hevalo, Bitcoin bûye 6000 dolar. Bitcoin? Erê. Ya min serê sibê hemî hûr kir ara hemî malê min ji destê min derket hîna zextê min pirsra kir. Hûn ez wan di do nîva nafiroşim. Pifcoin çi ye? Pifcoin pere ye pere. Pere ye ya heye ama tu nikarî pê bigirî. Wekî dolar. Na na dolar tu digirî destê xwe tu wî nikarî bigirî destê xwe. Beg a min fam kir. Qet xuya nake he. Na na xuya nake. Ya tu sa destê xwe daviyê tiştek tune. Wiha dikî ama heye ha. Tu çi bi erê te fehm kir? Erê min fam kir hîvê ez nizan tu çima fam nekî. Ya min mînak mesela îmana te heye. E şükür. Tu bawer dikî. E wele. Ez bêjim te nîşanê min bide tu yê bikarî nîşanê min bidî? Na. Eynî wisa ye. Saeta te. Lê em bawer dikin. Pir mînakê xweş da. Pir saeta te xweş. Ew qas dibe, ew qas dibe. Baqilî, baqilî. Were, were. Were, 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 Ez te re îro fasulî çêkim, birincek jî bidim te. Ah, ez û tu rûnê ser masê bixwe. Îro tu tê mala min. Îro tu mêvana min. Ew e. Ê ka birinc, birinc tune ye keko. Na, na, birinc xwarina feqîre ye. Ma wele, wele birinc jî tune ye. Birincekî çêkin û bidin berê. Rast dibêje min kebab kir ji bo te. Hîvê hinek li aliyekî keçê me çi tişt nestan tenê wêne û hinek poşe dikê wekî dê. Ew ew zilam erzan difiroşe. Hîvê min ji te re got ewqas aciz naaxive pê re. Te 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 xwe aciz kir aciz kir aciz kir. Te dilê hişt ne xwedê me xwe aciz nekir ez bêdeng bûm. Ez dibê me me ew bikin. Me dilê wî şikand. Em biçin ew bikin. Aştî. Bise, na na bise. Ez wî mijûl bikim. Ew kurê wî ji xwe naxwaze bifiroşe. Hema heqê wî çi ye tu bidî heta fiyetê wî wî bihayê wî zêde neke. Hîvê heram e heram. Keçê ez nabim em bê pere bigirim. Perê wî heqê wî çi ye xwe zê kêm ne zêde. Ne kêm ne. Tamam hadi hadi sen gel. Tamam serkeftin hadi. Yek du sê. Keko qewet be qisura me ne Keko. bibore me hinek Efû ke o me nizanî bû demî cana mirov dikeve şaşitî wisa. Keko tu ji ku bû? Xwişka mala ez ji Wartoyê me. Wartoyê. Belê ez bi ku bû lê hengî ew li bajara dijî. Tu ji mala wisa ez pê derdixim. Anha pê derdixim. Ara eger xilas bû. Ez ara tu ji mala ji gundê Gimgimê. Ya xwişka min erê te çi ji te çi ji ew ka gundê min e te ji ku yî ez ji kîja malbatê me. Te te ji berde. Pirê pirê pirê. Erê mala Abdurrahman Paşa. Mala wa xira bibe bendava jî çêkir ew ava Firatê jî qut kirî êdî meriv nikare bi rehetî herê Gimgimê. Ew ew bendavê çêkir ew dirêj. Ne efû ke qisura me ne nêre. Erê me dilê te jî hîş. Keko heqîqe helal kir. Helal be xwe. Te helal kir. Ma min çi daye ve heta ku ez helal bikim. Xweş helal be diya. Qewet peşte. Ser çava pir zahmet. Kurê min. Xwe aciz neke alîkariya bavê. Min 10 milyon da me tijî kir. Çi te tijî kiriye têra rojekî nake. Ev ev bila malê zêde nexweş e. Êca hîvê tê bîra de beryan te hatin pazarê. Ne kîlo kîlo me qase qase torbe torbe tişt dibir. Lê belê niha yek û yek. Li bo li. Ax li bo wek wek Ewropayiyan e. Wele ev welat neket Yekîtiya Ewropayê lê ez û tu bi libekî firingî ketin Yekîtiya Ewropayê. Were were ez te re firing û fasulî çêkim bere. Belê, temaşevanên hêja merheba ji we re. Aniha jî dor hat skeca me ya Kemal FM. Îro di Kemal FMê de hin guhertin hene. Ka em binêrin ev guhertin çi ne û çi nînin. Ez jî gelek meraq dikim. Belê, hûn û Kemal FM. Temaşe baş ji we re. Hoy maşella, hoy maşella, hoy maşella! Ez li vê derê sibê zû heftayê berê ceribandina bikim. Wekî ku bernameya televîzyonê ez hin ceribandina bikim bêjim sibê du sibê dibe ku em bernameyekî televîzyonê çêbikin. Hûn jî mîna tiralê Bexdayê ji xwe re vir Wisa dibe? Kesî di me guhdar neke, kes me temaşe neke yaw. Tamam Kemal abi me tişta nekiriye. Erê erê Kemal abi te radyo safî kir Min ê ew bigota Kemal abê. Hije, tu radyo safî bike. Ji gotinan jî dibêje min îla. Kemal abê wala rast dibêje. Te ew qas karê radyoyê Tamam, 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 de, de, de bixwe nekin. Kemal abê qet tu difikirî çima gel li me godar nakin? Çima? Ê ji ber ku hemû pêşkêşvaniya tu dike. Hije, hije. Hûn bi xwe heta êvarê li vê derê nînin. Ê Kemal abê dengê te qeyd kiriye şev û biro dengê te lê dikeve. Tamam, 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 dev ji wan re berdin. Divê em ser tiştekî bifikirin. Erê wele Kemal abê tu rast dibêjî divê em tiştekî bifikirin. Êdî hew ji bo navnîşane û ji bo saetê li me digerin. Yaw ew rol zilamek geriya tu jî li ban bû. Ji min dibêje firna Hesen li ku ye? Dikana Memo li ku ye? Xêra xwe sê nana bişîn mala min. Dibê deh deqa me ez sisyare gelo saeta me rast e an na? Pirsê wisa tê ji me Yaw tamam, pirsî. tamam, dev ji van tişt berdin. Em ji bo tiştekî nû hatine vê derê. Divê em tiştekî nû bigerin, xwe nû ve biafirînin. Fikreke nû. Ah, tam. Kemal abi, şeref min dît. Min Çi? Çi ye? Ez ê bernameyê pêşkêş kim. Ez ê bernameyê pêşkêş bikim. Ez ê Kuro tu çiqas mervekî populîst î yaw. Karo min hema çi dibe çi dibe ez ê bername pêşkêş bikim. Yaw xeynî populîzmê tiştekî we tune yaw. Na na westa min dî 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 dî. Çi? Em ê kesekî navdar bibînin. Kesekî ku gel jê hez dike. Yekî navdar. Na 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 lo ez bi xwe navdar im wê hemû gel ji me hez ke dîsa jî bernameyê me nayêne guhdarkirin. Ê ne wela tu ne navdar î Kemal abê. Ew wela ne dera rast dibêje. Hemû kes bi rast dikin. Na na Kemal abê tu her tim nava radyoyê de yî kes te nabîne. Yaw xalê Şêroyeke ye dizanî derewên pir xweş dike û gel ji derewê pir hez dike. Em gazî wî bikin bila derewa bike. Ya de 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 em bernameyên nûçe çêdikin gel hemî me guhdar dike ji em ê gelê xwe re derewan bikin nabe. Yaw Kemal abê ne wisa ne wisa. Wê derewa bike tu zanî. Piştî derewa an jî navbera wan de em ê dengbêjek derxin wê stranek bivêje. De bifikire. Wê gel hem bikene û bi strana jî wê kêfe coşa wan bilind bibe. Wek bernameya heneka tu dibêjî he? Ê hem em ê heneka bikin hem jî dengbêjî. Lê lê lê. Hem min nav jî dît. Min nav jî dît. Direwbêj. Çawa ye? Kemal abê, eva fikra min bû. Rov ranekir. Wellahî fikra min bû. Ya doşa tu nehat malê ji ku fikra te bû? Yek kesê ku derew bike. Ya hê nû ev fikir hat. Ya teba teba fikir fikir kê be kê teba fikrekî xweş em ê bikin tamam. Na Kemal abê te fêm nekir ji ber ku min gotibû wî heta ewî jî ji min re çi gotibû. Tamam Cezmî dengbêjê me tu yî tamam dengê te jî xweş e ji xwe tu dengbêjê me yî tamam. Tamam ez jî pêşkêşwaniyê dikim. Na na Ez çê dikim. Pêşkêşwaniyê ez çê dikim. Çima fikir ya min e? Ez jî xwediyê radyoyê me, têra te heye. Hela hela Cezmî, tu here cil û bergê xwe biguherîne, hem cilê dengbêj mengbêj li xwe bike, dengê te jî xweş e ji xwe, em bi hev re bername çêbikin. Remzî, tu jî biçe ew navê çi bû Xalê Şêrî bû? Xalê Şêrî. Tu jî here bang wî bike here zû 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 hadi. Kemal abê, lê bes ev fikir ya min bû ha. Wellahî ya min. Ya tamam here. Ha çi ye ew? Hela hela. Heta meriv vana tiştek. Ha dengê telefonê. Alo. Alo. Kerem kir? Em Kemal Efem pir. Belê belê Kemal Efem kerem kir. Em Kemal Efem pir hez dikin. Ji me re Tarkan oynama şiqidim şiqidim lê bixe. Û ya din jî ji kebabçî Cafer bila şarkuteriya Bayram re du heb durum bila bixoze. Û bila pîvazê wan jî di dew jî bira hebe. Birayê min ma bira kebabçî ye tu atê ji me dirim mirim kebaba dixwazî. Here Cefayê kebabçî bigere çima li me digerî. Na na ez xwe re jî bixwazin ez kîsê min a bira hesabê min be ji kerema xwe re anonsê bike a. Ha ha ya ha gelek spas dikim bira min. Ha ya ji xwe re jî em bixwazin tamam. Ser çavê min ser serê min. Ez hema şarkuteriya Bayram bû ne? Erê. Tamam tamam pîvaz û divê dew jî tê de hebe. Erê. Tamam ser çavê we kişan stranê xwestibû? Oynama şixedim. Tamam ser çavê min ser ez aniha anonsê dikem ser çava. Me xwarina xwe yê nîvro jî derxist. Min jî digot ev mêvan heye em ê gelo xwarina nîvro ji ku bibînin. Gelê guhdarên hêja me navberek piçûk da aniha jî anonsek anonsek piçûk. Aniha dema ku dibêjin kebab kê tî bîra mirov? Helbet Cefoyê Kibabçî. Cefoyê Kibabçî merheba ji te re. Me îro xwest em qala te bikin û zikê me jî birçî bûye. Wisa diyar e ku zikê şarkuteriya Bayram jî birçî bûye. Ji kerema xwe re tu dikarî du heb kebaba wek dirûm ji şarkuteriya Bayram re bişînî bila pîvaz jî tê de hebin du heb jî dew ji wan re bişîne. Yek jî çar heb kebaba jî ji me re bişîne. De haydê aniha jî strana di dorê de. Lê lê lê. Şiqidim şiqidim oyneme şiqidim şiqidim oyneme. Ha merhaba ser çava Xalê Şêro. Xalê Şêro. Xalê Şêro tu ser çav bira. Merhaba merhaba merhaba. Ez Kemal. Kemal efem ez xwediyê vê radyoyê me. Vaa xwediyê vê radyoyê tu yî. Hela li radyoya wan, hela li halê wan, hela li şexsê wan a tu bê werê. Ha rûnî rûnî. Rûnî ez xwe re meseleyekê bikim. Te got radyo meseleyek hat bîra min zanî. Kerem ke birê min. Sal sala 1955 qet ji bîra min naçe. Ez li gundê xwe li ber beroj rûniştime min hêrî wa siwarek hat. Hat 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 were silav da min got xalê Şêro got Casimê Celîl gotiye. Got Casimê Celîl gotiye heke ji wî re zehmet nebe dikarî hetanî vê derê werî. Min got la Casimê Celîl gazî min bikê qey ez disekirim. Casimê Celîl. Erê lê siwar bû em hespê wî çûn hinek. Min êrî hespê wî hêdî diçêlo. Min got min deyne ji xwe re niga diçim. Ez çûm beriya wî ew siwar pênc roj şûna gihîşt wê derê. Ez çûm têketina bajêr de min hêrî wa Casimê Celîl, ez nîva Reşîd û Sûska Simo. Ez pêşwazî kirim gotin xalê Şêro tu bi xêr hatî ser çavan re hatî. Ê min got kerem kin ka çi ye xêr e we bo çi min gazî min kiriye? Ya min birin eywaneke mezin. Min herî wan radyokek ava kirine. Ne mîna radyoya te bû. De ji vir hetanî wir tijî, ji wir hetanî wir ciyekî meezam ava kirine. Hella hella. Ê min got mesele çi ye? Gotin heyran wele me em xwestine me xwestiye em radyoyekê ava bikin. Got lê tenê gundiyê me guhdarî dikin zanî. Got deng ji gundê me wêdatir naçe. Min lê nihêrî ez hinekî fikirîm ez derketim ser xanî got antênek li wê derê. Min got antênê we viya ye gotin ev viya ye. Min antên hinekî rakir danî ser destê xwe. Min got hele gundê hember bipirsin deng diçê kê? Pirsiyan gotin ewele deng tê wê derê. Ev min got ka dareke bilind ez çûm serê dareke hey 50 metre bilindahiya wî. Min got ka gundê derdorê bipirsin got min got got deng diçe wan gotin ewele diçe. Min got ha min mentiqa wê hel kir. Te hel kir belê. Hel kir. Ez ê çareseriyê jî bibînim. Îca wê demê serekê serokê Sovyetlera Nikita Kruşçevelo. Nikita Kruşçev. Erê erê. Hevalê min e. Min telefon kirê ki min jê re got ez ji min re min got karekî min heye ez têm wê derê. Nikita Kruşçev hevalê te ye? Erê erê. Ser çava ser sera. Bawer bike ez çûm têketina bajêr da ji ji ber saraya xwe hetanî têketina bajêr xaliyekî sor raxistiye. Ez pêşwazî kirim em çûm wê derê got em çayekê bixwin. Min got wexta min û çayê tune ye. Got xêr e ji bo çi tu hatî? Min got ji min kapsul heye kapsul ew yê ku davêjin davêjin fezayê heye. Got eh hene tu yê çi bikî? Ya min got wele karê min li fezayê heye. Zanî ya karê şêro tu çî fezayê çi li vê derê li cîhanê de pêdiviya gel bi te heye tu herî em ê perîşan bibin em ê wiha bibin. Nizam he min got Nîkîta pir dirêj neke min got min ez çim fezayê ez ê werim werim ez wê namînim. Zanî ew wisa wele min kir hindir mantêrê xwe jî kir cem xwe da cem xwe ez ketim hindirê qapsilê min got berde. Wele qapsila te berd. Berda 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 nîv saetê şû de ez fezayê bûm. Fezayê bû. Erê ez çûm wê derê min antênê xwe danî wê derê min got min ez hetanî vê derê hatime ez ê bine ez ê xwe re cixarekê jî bipêçim hîna. Wele min ez ser kevirekî rûniştim min piyê xwe jî wiha avê ser he mantêrê xwe jî daniye wê derê. Ya ez cixara xwe dipêçim dîtina ku ez bibînim. Me dî ji hemû cîhanê dengê stranê dengbêjê Kurd a tê. Hella hella. Min got wela gihîştiye encama xwe. Xwe antêrê xwe danî wê derê. Min cixara xwe jî kişand. Ez hinekî hestiyar jî bûm zanî. Û wela hema Mûsa jêr da lê nihêrî. Min nihêrî em nêzî ciyê ku ez herim ya nêzî wê derê. Hema min xwe ser serî berda. Çawa? Min bê paraşût. Erê erê min wisa xwe ser serî berda ez hatim têketina bajiyê. Casimê Celîl wan dîsa ez pêşwazî kirim gotin kekê Şêro temam e min got ez zanim temam e zanim. Em çûn rûniştin welhasil gotin welehî îllahî bîllahî gotin tu yê ji me re di axaftinekê bikî. Weşana yekemîn e wela min axaftineke kir zanî. Te got çi? Min got Gelê Kurd, min got ji niha û pê ve radyoyeke ku we heye deng dengbêjê xwe guhdar bikin. Înca ew ê dengbêjî kî derkevin zanî? Ew ê Aram Tîgran derkevê, Fatma Îsa derkevê, Egîtê Cimo derkevê, Rizoyê Xerzî derkevê, Eyşe Şan, Meryem Xan, Xarapetê Xeco her wekî din zanî. Ew min fêm kir Rizoyê Xerzî te ji wexte navê. Ya ew jî ew jî hebû ew jî ew jî başê tevlê bû wî. Welhasil ez zêde serê we neyêşînim gotin wele tu yê kilamekê jî bêjî. Ê min got temam wele ez we naşkêrim. Min destê xwe bir ber goyê xwe min got keçê dînê çima tu xeydî bi min re lê xeber nadê hay lo dilo way li min ê. Lê lê keçê dînê min got çiqas min bixeydî. Wezê li kêleka te rûnî simbêla ji te re ba bidim hay lo dilo way li min ê. Ya baba ja. Hay lo dilo hay lo dilo way li min ê. Saet xweş. Welhasil min xatir ji wan xwest min got ez diçim. Keke Şêro ez heyrana çavê te me. Min her tiştî fêm kir. Ev radyo kîjan radyo ye? Ora jî tam derketim gotin xalê Şêro ka tu hemin diçî got navekî jî lê deynê. Min got em li ku ne gotin em li Erîvanê. Nav jî te lê danî. Erê got em li ku ne min got em li ku ne gotin em li Erîvanê. Erîvan. Zanî min got bila navê wê dengê Erîvanê be. Erê. Nav dengê Erîvanê jî te danî. Ewala Xwedê heq şahid e mêze ez tişta nizanim ez. Tamam tamam xalê Şêro niha em werin ser mesela xwe. Kerem ke. Aniha eynî vê yekê tê bikî. Tamam em ê aniha bernama xwe çê bikin tu yanî derewan bikî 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 guhdarî ji me guhdar bikin pişt re jî em ê deng. Kî derewa tu ye? Ha? Kî derewa dike? Na, na, xalê Peyvek derew ji devê min derneketî heta îro. Na na xalê Şêro li wê godar neke li wî godar neke ew hinekî kere zanî. Wala bize. Tê di radyoyê de behsa qehremaniyê xwe bikî. Ê tu dizanî gel ji te pir hez dikin û ji qehremaniyê te pir hez dikin. Na na ez ne mirovekî wisan im. Ez mirovekî dilnizm im. Ez nab pestê xwe bidim. Yeka din jî gava ku ez biaxivim divê bînerê min hemberî min ve ez nava çavê wan binêrim. Wisa nabe. Ma çawa be me hemî gudara bînin vê derê stûdyoyê. Ez çi zanim? Na na. Dixwazî neyne wa ez diçim. Na na me bi awayekî tiştekî bibînin xalê Şêro. Ha dengbêj, dengbêjê me heye. Dengbêjê me heye. Ha heke dengbêj hebe ji bo min ava çeman disekine. Ka bila dengbêjê we bê. Emin. Roja şemiyê serê min bişo xemla min bike Tembûrika li berîn ka min çêke Hay lê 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 Hay lê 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 Hay lê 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 Ay feleke xayne me dixwabîne Hay lê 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 Wey saeta te xweş bê. Wey tu di ser çav û ser serê min re hatî. Navê te bixêr. Ser çav neşin. Ez Cezmî. Cezmî? Herke Cezmî ez bejna xwe li ber te diwêmî. Cezmî ya min dengbêjekî bi navê Cezmî qe nebihîstibûya. Ya yeka din Ew çayxana ku ez lê rûdinîm kesekî bi navê Îbo heye. Ya te pir dişibiya mervatiya we heye qe? Na Îbo kî ye? Wela wî nas nakim. Mirov dişibine hev di lê. Hadi Cezmî kara ve me re sê çar heft çay bîne bernama xwe çêbike. Hele te rûnî. Ya tu çi mirovekî nezanî ya? Ya tu Kuro la tu wisa li hemberî dengbêjê xwe dikî tev gerî. Ya dengbêj e dengbêj ew. Te şaş fêm kir xalê Şêro. Ew dengbêjê rastî nîne. Ew xebatkarê me ye li vê derê dixebite. Çi dibe bila be. Min vî camêrê hanê wek dengbêj qebûl kiriye. Tu niha nikarî pê xizmetê bidî kirin. Here bi xwe çaya xwe bi xwe bîne. Tamam Remzî tu çi bira çê bîne. Here here ez ê bînim. Kamilo bi kat çayekê bîne. Belê ku hûn amade bin em dest bernama xwe. Em amade ne belê. Ka veke. Te yê heta niha qeyd kiribû ne? Na te got bi mîkrofonê bigir te negot têkeve qeydê. Bînim te erdo sor. Têkevim qeydê. Tamam tamam veke veke. Ha dest pê bikin. Gelê guhdarên hêja em dîsa wekî Kemal FM li hember we ne. Kemal FM. Kemal FM çi ye? Si si si. Belê, guhdarên hêja em bi bernameyeke nû li pêşberî we ne. Aniha jî bernama me ya Direwbêj dest pê dike. Hêvanên mêvanên me yên pir qedir qîmet li vê derê ne. Birêz Xalê Şêro mêvanê me ye, her wekî din Cezoyê Qereyaziyê jî mêvanê me ye, dengbêjê me. Aniha em û mêvanên me we bi hev re dihêlin, kerem kin guhdar bikin. 003 Kemal FM, Kemal FM. Ya tu jî ya eyb e ser tu dengbêjî ya. Welle bîle. Niha tu hele tu dest pê ke kilamekê bêje, paşê ez ê çîrokekê bikevim êkê, em wê wisa bidomînin. De kerem ke. Ne yolem ne yolvanem lê ne yolem Ne yolem ne yolvanem mal bavcanê Ney deştim ney zozanem lê ley holê Ney deştim ney zozanem mal bavcanê Ney benim ney rehanem lê ley holê Alo. Ya ez ara na ne guncav im paşê li min bigerim ku heke muhîm nîne. Çi? Pir muhîm e. Çawa? Çawa çêbû? Bisekin. Bisekinin ez têm. Xwe nedin alî. Ez va hatim, ez va hatim. Ez va têm. Hema dikevim rê ez têm. Xalê Şêro çi bû? Biborin divê ez herim. Çi bû? Ma çi bû? Çi bû? Ya divê ez herim dibêjin li Antarktîkayê parçeyeke bûz jê bûye ji hev qetiye zatî zanî ketiye ketiye xwarê dibê wê ew ê gerdûnî di nav avê de bimînê divê ez herim bi heva bizeliqîm çareser. Lê bername wê çi bibe? Bernameyê ya bi şeref ya tam yê şirmaxan e. Ez dibêm wê li cîhan di bin avê de bimînê ez dibêm mirê wê mirovahî tune bibê wê radya te jî bikeve bin avê ew dibêjê wê ra bername çi bibe. Xalê Şêro, Xalê Şêro, tê çawa bi hev bizeliqînî? Ez ê çawa? Kuro ez ha ceme ew cemeda ku bûza jê qetiye heye. Ez wisa milê xwe didim berê, aha pênc deqe bi wî va dizeliqînim didim sekinandin, ew dîsa hevdû digirê zanî. Ez têm têm, hûn navberê nedin êkê. Tu Cezmî, tu berdewam bike, te got erê. Tu kilamekî du kilama bibêje ez li vir im. Ez li vir im, ez têm. Ez têm. Xatirê we. We got erê. Tamam, Bêza. Ez herim lo lo. Lo lo. Kemal efendi, Kemal efendi. Ev jî şansê te bû Kemal efendi. Merheba bînerên hêja, em gihîştin dawiya bernameya xwe yanê gihîştin skêça xwe ya dawî. Skêça me ya dawî ji xwe berî ye. Ez ê ji bo ji xwe beriyê gazî çar hevalên hêja bikim. Belê Apo! Apo li ku ye? Ê de were tu kal bû çi ya? Na na na. Ha, xêratî. Spas. Bedo. Bedo razayî bû me. Bedo Bedo. Hemû razayî ne. Ya ecele bikin ecele bikin. Nûrşen. Merheba. Belê, belê, belê niha jî surprîza me ya dawî heye. Niha mîvanekî me yê hêja di nava me de ye. Bi rastî jî dengbêj e ha. Bi henekê xwe jî dengbêj e, bi bilûra xwe jî, bi dengê xwe jî. Bi çepikên we û bi çepikên bînerên me dengbêj Xalê Elî Qereçdaxî. Way, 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 way. Ya ez Xalê Elî bigirim cem xwe çi dibe? Were, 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 were. Ez kî me? Tu Hecî Sofî Kemal î. Ne Sofî Sofî. Te Sofî li ku zêde kirdim? Bila wî zêde be. Kerem ke, kerem ke. Me got min tirşik çêkirî bila wî bîber ser wir. Erê erê. Kerem kir hûn jî Em jî karin rûnin. Ez dikarim herim. Tu karî tu herî. Werim wê wê ji xwe beriyek dengbêj ya gelek baş be ji ber ku Xalê Elî li vir e. Ser çavê me, ser serê me. Serkeftin ji te re. Sernavê te me me pêşkêşî kir qusûra ne nebe. Înan bikî ev sala 2021 û li ser alema dinyayê temama bi bi biratî û bi aştî derbas bibî inşallah. Hêvî dikim ev dengê te tê bihîstin û ew daxwazê te jî pêk tên. Saeta te xweş be. Ya berî ku em dest pê bikin ez dibêm qey xalê Elî wisa biçûk bilûrikê lê bixê hêca em dest pê bikin. Dibe. Hema guhê me wisa paqij bibe. Saeta te xweş be. Ka ez bipirsim viya ê çi bû? Ê kîjan stranê bû? Ya kîjan kilamê bû? Ez ji wan dipirsim xala li ku dizanî. He tamam. Vay helal bi te re laviyê Fatma. Saeta we xweş be. Niha mîvanên hêja ez ê pîvanên vê ji xweberiyê ji we re bêjim. Ji xwe wexta ku me ji xweberî dest pê kir em hema dibêjin ku viya ji xweberî ye. Nav jî li xwe li ser e. Yanê tiştekî çêkirî tune ye. Her tişt ji xwe berî ye. Bi xwe hazir dibe. Ha lê tenê çend pîvanên wê hene ha Xalê Elî. Belê. Tu jî baş guhdarî bike. Vana belkî hinekî dizanin ez ê ba baş bêjim tu jî baş guhê xwe bike. Elek ez gerek guhdarî bikim. Hemû jî guhdarî bikin lê dîsa jî hema. Belê bînerên hêja ez ê niha pîvanên vê skêça me ya ji xwe berî bêjim. Bi taybetî jî ji xwe ji we re nabêjim. Her çiqas ji we re li we binêrim jî ez ê ji vana re bêjim. Van hevalên me yên dengbêj re bêjim. Erê tamam li we dibêjim ha. Niha çend pîvanên sebir bike. Çend pîvanên vê skêça me hene. Van tiştana em ê di nava çîroka xwe de bi kar bînin. Tamam pîvanên me ew in. Belê. Vana hemû ji xwe beriye. Çîroka xwe em li ser wê pêk tînin û bi dengbêjkî Bi lêv dikin tamam. Belê belê belê. Yek em ê qehremanekî xeyalî bibînin. Erê. Du du em ê amûrekî bibînin. Belê. Sisê em ê bûyerek xwezayî bibînin. Belê. Çar em ê wesayîtekî bibînin. Kaç kerema xwe re em deng dem derbas nekin û hema dest pê bikin pêşniyara xwe bêjin. Wesayît bila dozer be. Dozer. Dozer tamam dozer me girt. Baş e dozer me kir cêb xwe. Ha. Dozer. Bêje çima Belê. Qehremanekî xeyalî. Qehremanekî xeyalî bila bila Silêmanê Besê be. Ha. A wala Silêmanê Besê eynî tamam. Ana Silêmanê Besê. Ez ê ji kelama wî hebû zanî. Tamam. Wesayît dozêr ew jî qehreman jî Silêmanê Besê. Bûyerekî xwezayî. Bila tavşo. Na. Na. Na ne. Bila aşît bê. Bila lehî be. Na. A belê belê bira. Lehî na. Av derbas bû. Lehî ha. Ji avê hez dike. Xalê Elî ji avê hez dike. Yanê lehî laser jî dibêjin. Laser jî dibêjin. Tamam. Û sel jî dibê giş dibêje. Tamam tamam. Me sisê kirin. Çima? Ava çem rabû ger îcar gere me nav keve derbas. Tamam çima? Yek ma. Yek ma. Çi ye? Ew jî gîsnê halet e. Ha tu gîsin dibêjî. Tamam tamam gîsin ser sere û ser çawa. Gîsin jî ji xwe hûn dizanin. Heyan hesinê xam nibe ha bira. Ay xam nebe. Tamam belê em cêde dirêj nakin û ez ji we re wexta min got. Lehî û Silêmanê Silê bû. Silêmanê Besê. Silêmanê Besê li wir. Tamam. Xalê Elî hat famkirin. Belê. Ha. Bîr nakin ha, wan her çar tişta bi kar tînin ha. Tamam. Belê. Yek, du du, sisê, destpêk û bedoyê serhedî. Erê, erê, Bavê Yıldızê. Topa xwe ve ser serên ser çavên rahatî Elî. Çavê te sax bi ser gulawî. Ha da bise xal Elî. Bêje bêje. Wezê la dilê min halê te giriya min bala xwe daye te gîzin li wira hiştibû ez tenê ji xwe re çûm gîznê wira kir gar reviyabû li heva min bala xwe daye ava çem rabû li beyarê qelibî bû genim û ceyê me te beravê çû tiştik ji me re nemabû. Evdilaya Botî. Min jê çîrok gotî. Evdilayê Botî te bêje. Evdilayê Botî ma xwe bira vêzê ka çima tu xwazî ya dî te qey sola xwe jî firotî. Evdilay Botî nabêje te. Eliyê Qereş Daxî ka tu bisekine pênc deqa misade bike. Tamam afşîn. Afşîn. Dora te çû. Bike misade bike hûn hemî jî misade bike ka em ji vê derê em di kilama bêjin. Da bêje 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 ew. Ez ê bêjim ka du deqe biseke sebir bike. Bedoyê Serhedî. Bikevin meseleyê. Yo lîlê dirêj veke pê kir. Wela gîsin kete nava kevira û gîsin ji kes bi ser denga gundiya gazê dike digo lalo lawo gîsinê me şikestiye. Mala min ê. Wela xeberekê bişînin kesekê li nava bajêr bila bi me dozerekê bişîne nava gund. Dozer şandin Afşîn. Dozer şandin ez ji wir dewam dikim ji wir Go dozerekê bişînin ji bo erdê Eger gîsin têr neke bila bi dozerê têkeve nava zeviyê. Evdilay Botî. Erê wela min got ez ê çoma nav zeviyê. Meyza lehiya meha Nîsanê hatiye rê rêbûar hatine girtine. Min got xeberekî bidine Eliyê Qereçdaxî bila wê dozerê rêke em rê rêbûarê gundê em vekê. Medî, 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 Medî xalê Elî wê de hat dest pê kir. Mala te ava bû, Xwedê ji te razî be, te çima zû ji min re negot, mala te neket o, min bala xwe daye ez çûm ku ez dozerê bi rê kim, min bala xwe daye keko vêzwe mozat qediyabû, li mal wê derê mabû li min ê, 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 li min ê. Ka bisa tiştekî bipirse, wê tizbiyê bide min ka bavêje. Xalê Elî, yekî şaş got te çe dikir? Eger yekî şaş got. Daweta kelam dîna şaş digot min digot tî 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 tî. Wexta rast digot te çawa dikir? Wexta rast min digot leylim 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 leylim. E tamam, ka bado bêje. Wela gundî li meydana gundê bere bûn ku alemê dengê xwe bigihînikê. Wela xweşmêrê xweşmêro Silêmanê Besê. Ediyê Qeredaxê lawkê Batmanê ye. Lê belê ez gudarî vay re ah Kemal lawkê desta Mûsê ye. Ana jî avşînê dest pê kir ka dibe ku derê me derdixînê oy. Hêviya me ji te Me nebihîstibû lê dîsa ez ê pêvakê ay. Silo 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 tu Silêmanî ay Silêman valê xalê Elî. Tu Silêmanî li veq hema tu derdê me ra nabî dermanî ma ez ku tu min durê min zanî dema ra min sewta te konê min ku danî. Kemal Kemalê Kemalê Bîngolî. Hey hêviya me Silêman û me li me bala xwe de Silêman hat li ser dozerê ye. Li ser dozerê la pêşiya laserê girtiye gotiye hûn bisekinin. Me dî kete nava laserê ket binî deh deqan di nava laserê de derneket. Me dît ku gîsil vaye di dest de derxist. Got vaye gîsil di destê min de ez li ser dozerê me vaye diçe. Mala min ê wele gîsnê te xam e min mizekî dawiya wî pê vedine ne temam e. Erê wala apoyê botî girt. Erê wala min mêza min bala xwe daye vê sibê zû Silêmanê Mistê rabû ji xew şiyar bû. Halet û gestê xwe danî ser milê xwe û ber bi zeviya xwe ve meşiya û çû. Lê rêvbar û hemî hatine girtin xalê Elî ji bo Xwedê wê dozere rêke. Ez ê dozerê bi rêkim. Ez ê ji te re ba Xwedê kim. Ez bi qurba we zê rabim vê siwekê. Li mirî vêzê batê û baran vêra ez nikanim vêzê erdê me çamûr çêbû wele gîstin û alet tema çolê re li min ê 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 Way li min ê derane Way li min ê deranem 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 derane Erê bavê Yıldızê. Way deranem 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 ji bo silê besê. Ah wela me got silê besê qey xeniqiye di nava wê lehiyê de. Ay deranem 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 deranem. Silê besê wer bi qurba dilê min halê te giriya êw. Min got silê besê çû binê golê. Min bala xwe dayê li dora wî tobûnê bê xwediyê va masiya û min yê piçî piçî goştê wî jê kirine. Awakirina wî dengê wî çû heşê hela min got tu piyê wî bin dirxîna golê bila ma wî newin dernekeve çolê li min ê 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 û Nûrşenê dest pê kir. Silê besê me lê nêrî serê xwe ji golê derxist min lê nêrî devî de mehsiyekê mehsiya mala badê bû. Wey maşallah. Ji wê derê hatiye heta wê derê. Wey maşallah. Wele de ba eyn mahsiyê zer bû. Minî mêzê ji golê der bû. Tamam bike. Lê lê Berdewam ke xalê Elî. Bêje. Min got masiyê xwe anîbû, min devê wî va vekir balo masî ne sax bû. Min tilya min î, min tilya xwe bir ber devê min tilya min çû heta vira nîvî nîvî bû. Min got ji bo xwe re ma dibe tu min ne masî bigire her Apo. Ji masî. Masî ji ku devam bike. Wezê çûme bergeliyê bergeliyê tiyarê goleke li wê dê xweş û geş bû. Min pî û destê xwe xistiye de bila min çend masî girtin lê min ne Min nexwarin û min ser jê negirin min dîsa berdam û li min li min li min li min Badoyê Serhedî girt. Badoyê Serhedî. Li min li min li min li min Herê herê. Can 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 can. Vay canê canê. Minê siveyê dilê mir te ra pira serê Do zerya bira hemne wala Lala bira wer bala xwe dimê Alet vayê eniza gîsnê me bin li belkî avêtin nav mala. Min got were dozerê bigir, were alîkariya Silêmanê Besê bike. Alîkariya Silêmanê Besê kirin, Silêmanê Besê bi dozê re çû, alav jî girti destê xwe, sîgîsirê xwe jî girti destê xwe, çû pêşiya laserê û ew bajara hemû xilas kir. Her kesî bi çepikê xwe girt, bi heft dengan got, Silêmano, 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 Silêmanê Besê. Gulme min gulmêsê berda hilm, hilma xwe bike tu tevî avêtine Besê. Silêmano, Silêmano, Şefa Silêmanê em dabûn ber meqesê. Silêmano, Silêmano, Silêmano. Bilûra xwe lêxe. Wey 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 wey. Haydi. Aydın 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 dileme Agir berda canu cesereme Dileme. Aydın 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 dileme Aydın aydın kabakçı güleme Bare saeta we xweş be, saeta we xweş be. Em carekê çepikekî xurt ji bo Xalê Elî. Saet xweş. Belê bînerên hêja em vê heftê jî gihîştin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bimînin di nava xweşiyê de. Na em gazî hevalên xwe dikin bi çepikên xurt. Û her wiha spasiyên mezin ji bo Xalê Elî. Hanak, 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 hanak.